Operasyon ahezin mertala ferat u artışa Türkiye bu kontrol kerina bajari Babil Bakure gundawari Halebi berdevama. Ule gelekaniyem Bakure rojelati bajari Babil şerdin avvera mertala ferat u rekhistanada aşede dikeve asteke dijwarda. Ji aliyekî ve hêzên Mertala Ferat bi piştevaniya Firokeyên Şer'ên Tirkiye dixwazin Babê ji kontrola Daişê derxin û ji aliyekî din ve çekdarên rêxistina Daişê jî xendeq û çeperên xwe li derdora Babê bihêztir dikin. Li gorî fermandarên Mertala Ferat li Bakurê gundewarê Helebê di heyama 24 demjimêrên borî de hêzên Mertala Ferat bi piştevaniya Artêşa Tirkiye Gunde Mekri û girên li derdora wê ku dikevin rojhilatî Babê de piştî pevçûnên tund bi çekdarên Daişê re kontrol kirin. Û ev yek jî di çarçoveya operasyona Mertala Ferat de pêk hat, ku nîşana wê ew e herêmên bakurê rojhilatî Helebê ji rêxistina Daişê paqij bikin. Çavkaniyên Xocehî ji Babê da nezanîn ku firokeyên şer'ên Tirkiye di heyama hefteya borî de taxên bajarê Babê bi dahan êrişên asîmanî armanc kirin. Dakurê li pêşhêzên Mertala Ferat vekin da derbasî bajêr bibin. Lê tevî êrişên asîmanî û topbarana Tirkiye di heyama hefteyekê de hemî hewldanên pêşketinê yê Mertala Ferat li Babê bi ser neketin. Û li gorî heman jêderan, tavê demê hewldanên Mertala Ferat bo kontrolkirina Babê didûmin.